Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sallu ala seyyidina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Em ê di vî sohbetê xwe de behsê ji mewlûdê bikin. Mewlûda Resulullah aleyhissalatu vesselam. Donzdeh meha Rebî'ul Ewelê de Pêxember aleyhissalatu vesselam Roa Bazar tesî hatiye dinyayê. Dönema sehabiya da jî wetê dibû donzdeh meha Rebî'ul Ewelê sehabiya doğuma Pêxember aleyhissalatu vesselam mibarek dikirin, qutlamiş dikirin. Hezretî Ebû Bekir radiyallahu anhu dibê, Kê di riya mewlûda Resûlullah da, di riya hatina Resûlullah dinyayê pêş sevmîş bibe, mewlûdê bide ku panotekî xerc bike, ew hevalê min ê cennetê. Hezret Umer radiyallahu teala anhu dibê, Kê qedrê mewlûdê bizanbe ewî dînê Îslamê sax kiriye. Hezret Osman radiyallahu teala anhu dibêje, Dibê kê ku mewlûdê bide, mewlûdê bide xwendinê, fenanî bi pêxember re çûbe herba Bedrê, çûbe herba Huneynê. Hezret Elî radiyallahu teala anhu dibê, Kê qedrê mewlûdê bide, kê ji rêya mewlûdê de pera xerc bike, ew dinyayê de ser îmanê diçe huzûra Xweda. Hesenê Besrî qedesellahu sirrehu alîye dibêje, ew jî di pey sehabiya re alimekî en mezin be zemanê Îmamê Henîfî wan da bûye. Dibê xwezil qasî çayê Uhudê perê me hebûya, min ew pera tev ji bo xwendina mewlûdê bida. Lewra mewlûd Medhê Pêxember aleyhîsselatu weselam e, muhibbeta Resûlullah aleyhîsselatu weselam çêdibe, şefqet û merhemet çêdibe, însan top dibe. Pêxember aleyhîsselatu weselam gotiye ew topluma ku navê min were gotinê, selewatê ser min neynên Xweda pozê wê toplumê berjêr bike. Lewra selewata ser Pêxember aleyhîsselatu weselam Xweda di Quranê de dibêje, Eûzubîllahî mineşşeytanirracîm, Bismillahirrahmanirrahîm. İnnellahe ve melâiketehu yusellûne alen-nebî ya eyyuhellezîne âmenû sellû aleyhî ve sellîmû teslîmâ. Xweda dibê ez û melaîketê min yanî Xweda û melaîketê Xweda selewatê ser Pêxember aleyhîsselatu wesselam tînin. Ya gelî Mislimana hûn jî selewatê ser Pêxember aleyhîsselatu wesselam bînin. Selewata ser Pêxember aleyhîsselatu wesselam dibe sebebê şefaeta Resûlullah. Wetê meriv selewatê ser Resûlullah aleyhîsselatu wesselam tîne, melaîketê görevliye ber qebra Resûlullah ew melaîket ewî selewata meriva teblîga Resûlullah dike, Ya Resûlellah ummeta te filan kesî selewat ser te hanî, Xweda Pêxember aleyhîsselatu wesselam emir dike dibê qarşîlixa wî bidin hûn jî selewatê ser wî însanê bînin. Cuneydê Bexdadî qutbê zemanê gotiye, Kê here hazirê mewlûda Resûlullah bibe, medhê Pêxember aleyhîsselatu wesselam were gotinê, ew jî dînemîş bike, ewî îmana xwe kamil kiriye. Kê ku nan hazir bike, milet top bike, fenanî niha mewlûd tê dayînê, Gösteriş nekevî, gazî zengîna nekin feqîra nehêlin, dêsinler îçetiya tune be. Kî ku Allah rizasî îçin ji bo şefeata Resûlullah, ji bo muhibbeta Pêxember aleyhîsselatu wesselam milet top bike ku mewlûdê bide, ew însana di roa mehşerê digel Pêxembera diçe mehşerê. Dîsa Qutbê Zemanê gotiye, Kê ku mewlûdê ser çi da bê xwendinê, bide xwendinê bereket dikeve wî tiştî. Xarin çi dibe bira be, zemanê hat bêr mewlûdê, hat xwendinê, ser wî xarinê dawetê ku hat xwendinê mewlûda Resûlullah, pere be, xarin be, bereket dikeve wî xarinê. Îmamê Şafiî gotiye radiyallahu enhu, Kê ku milet top bike, nan çêbike, Mewlûdê bide xwendinê, bibe sebebê xwendina mewlûdê, roja qiyametê bi sidîqa ra, bi şehîda ra, bi saliha ra diçe heşrê. Kê ku mewlûdê bide xwendinê, kê qesta cê mewlûdê bike, bê mewlûd hatê xwendinê ez ê ji her medhê Resûlullah dînemîş bikim, fenanî qesta rewzeyekê cennetê bike. Pêxember aleyhîsselatu wesselam gotiye, Kê ji min hez bike ew hevalê min e cennetê. Muhibbet, mewlûd ji bo muhibbeta Resûlullah e. Zaten Resûlullah aleyhisselatu vesselam gelek hedîsa de gotiye, Kê min ji ehlê xwe, ji malê xwe, ji weledê xwe pirtir hez neke îmana wî kamil nabe. Dayîna mewlûdê jî ji bo muhibbeta Resûlullah aleyhisselatu vesselam e. Muhibbeta Resûlullah dikeve qelbê meriv. Kê jî Pêxember aleyhisselatu vesselam gotiye kê ji min hez bike û hevalê min ê cennetê. Mewlûd. Piştî sehabiya dönema Hesenê Besrî wan da, Muhammed Bate alimekî mezin bû, ewî girt temamê kitêbe da Resûlullah aleyhîsselatu wesselam wetî çûye rehma ciya xwe çi mucîze zahir bûye wetî hatiye dinyayê çi zahir bûye, dinyayê de wetî yaşamış bûye çi zahir bûye. Temamê medhê Resûlullah aleyhîsselatu wesselam tev top kiriye xistiye kîtab şeklî navê wî jî daniye Mewlûd. Mewlûd mena hatina Resûlullah aleyhîsselatu wesselam e dinyayê. Mewlûd wî çaxî hatiye nivîsarê. Wextî îlk hatiye nivîsarê ev mewlûda ku destê me da me îlk dixwend hemdê bê hed bû Xwedayê alemî başemişt kir bi wê hemdê bê bi hemdê Xwedê re tê destpêkirinê. Ew mewlûd îlk wextê hatiye nivîsarê. Mewlûd bi nî kurmancî, bi farizî, bi erebî hatiye nivîsarê. Hersê ziman jî tê de hebîne mewlûda îlk hatiye nivîsarê. Ji paşê ew mewlûda Hineka tam çevrilmişî kurmancî jî kirine. Paşê dönema Osmanliya da Süleymanê Çelebî ew jî alimekî Osmanliya ye, ew jî ber vê mewlûda îlk hatiye nivîsarê, ew jî girtiye bölümek ber wê mewlûdê, ew mewlûdî da çevrilmişî tirkî kiriye. Hinek jî beyt çêkirine, hinek jî şe'r çêkirine, eklemiş kiriye, destê wan da eva tirkî natiye xwendinê, ev eva vê sonê hatiye nivîsarê. Eva dönema Osmanliyê de hatiye nivîsarê. Ber mewlûda ku îlk hatiye nivîsarê ji ber wê mewlûdê hinek tercûme kirin, tercûme kirine, çevmişî tirkî kirine. Hinek jî beyt xistine tev, hinek şeir xistine tev, wisa dane mew. Yanî mewlûd ku hinek xiber din dibên Mewlûd Sultan Silêman aşiqê Resûlullah bî ewî nivîsiye, Sultan Silêman pêxember e. Sultan Silêman beriya Resûlullah aleyhisselatu vesselam e. Evê eva mewlûda tirkî nivîsiye ne Sultan Silêman e. Suleymanê Çelebî ye, dönema Osmanliya de ewî girtiye ber vê mewlûda îlk hatiye nivîsarê ber vê mewlûdê 700 800 sal piştî mewlûd hatiye nivîsarê ewî girtiye qismekî mewlûdê tercüme kiriye. Mewlûd wisa gere meriv tiştekî wisa piçûk nedire yanî eva mewlûd tê xwendin tu mewlûd Quranê de heye. Xeberdana Resûlullah Quran e, yê Quran te me re tercüme kiriye Resûlullah ye. Resûlullah Quran ji hevdu nayê qetandinê. Resûlullah gotiye zemanekî were qismek însanê derkevin sade yê behsa Quranê bikin, qe behsa Pêxember aleyhîsselatu wesselam nakin. Ê bînin Pêxember aleyhîsselatu wesselam Quranê ji hevdu biqetîn, ji hevdu nayê qetandinê. Ji Hezret Ayşê sual kin radiyallahu anha, Ya Ayşe Pêxember çi xeber da dibê we Quran qe nexwendî Pêxember xeber da Pêxember Quran bîye. Ji bo ya mewlûd, ji bo muhibbeta Resûlullahê aleyhîsselatu wesselam, ji bo hezkirina Resûlullahê, hezkirina Resûlullah jî îman e. Kê Resûlullah çiqas hez bike ewqa îmana wî kamil e. Tişta ku ber mewlûdê de tê danînê ewa tişta ku dibe bereket. Di mewlûdê de ewqa selewat tê dayînê. Bi tûnê îbadeta de selewat adrêsa qebûlbûna îbadet e. Yan di ewelê îbadeta de heye yan sona îbadeta de heye. Ew îbadetê ku selewat tev tune be ew îbadet qebûl nabe. Îlla selewata Resûlullah tev heye. Di mewlûdê de hemd û sena heye. Hemda Xweda heye, sena ser Xweda heye, wesfê Xweda tê de heye, wesfê Pêxember aleyhîsselatu wesselam tê de heye. Yanî hinek tam bi dîrek me nabê mewlûdê nedin xwendinê mewlûd qet tune. İşte mewlûd Quranê de tune. İşte niza mewlûd yek bî aşiqê Resûlullah nivîsiye. Tabî ki mêrik bibe aşiqê Resûlullah daha ji wê mestir îman heye. Meriv bibe aşiqê Pêxember aleyhîsselatu wesselam. Qe heyata Weysel Qeranî we dînemiş nekiriye. Weysel Qeranî ewqas bû aşiqê Resûlullah aleyhîsselatu wesselam wisa mezin bû. Wisa mezin bû Pêxember aleyhîsselatu wesselam cibê xwe jî re hediya şand. Wisa mezin bû Pêxember yek fena Hezret Umer re got got wetê we Weysî Weysî bira we ji we re dua bike. Yek fena Hezret Umer mizgîniya cennetê jê re hatiye eşerê mibeşşere ye. Çima ku ewqas aşiqê Resûlullah aleyhîsselatu wesselam û ewa xizmeta ciya xwe dikir, ewqas mezin bû, mezin bû heta sehabiya jî hêviya dua jê dikir. Mewlûd di dönema Hesrenî Besrî îmama de hatiye nivîsarê. Mewlûd tev medhê Resûlullah aleyhîsselatu wesselam in. Mucîzeyê Resûlullah çi rehma ciya xwe hatiye dinyayê çi mucîze çêbûne tev ew in. Ji bo muhibbeta Resûlullah aleyhîsselatu wesselam e. Heta wextê mewlûd were dayînê meriv biqetîne, meriv eyn fenanî eydê gere çekê xwe temîz, gere çekê xwe rind, gere wisa kêfxweş ça eydê de meriv şa dibe, eydê de wisa umûda meriv, umûdekî meriv çêdibe, wetê mewlûd de jî gere wisa be. Çimkî meriv diçe fexrê kaînat bi tûn. Kaînat ji bo xatirî wî yaratmiş bûye. Methê wî tê kirinê, behsa wî tê kirinê. Meriv çi ewî dînemîş dike, xîncî meriv dînemîş dike, wetê ew cî mewlûd ya tê xwendê, melaket jî têne wira dînemîş dikin. Ser wî cî da bi merheme, merhemet û şefqet dibare, bereket dibare ser wî cî da. Heta hinekî ulemayê mezin gotine cîk mewlûd ya tê xwendinê, melaket salekî têne wî xanî ziyaret dikin. Methê Resûlullah di wir de hatiye gotinê. Subhana Rabbike Rabbil Izzeti Amma Yasifun ve Selamun Alel Murselin Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatihatu Ma'as Selavat. Ji kerema xwe re kanala Şakirê Kopê li ser YouTubeê biecibînin, bişopînin. Ji bîr nekin, abone bin.